Evro wekû nivîsîngeha Duhok dezgehê bexşîn yê xêrxwazî roja duşembî sîhê neh em rabûyîn dabeşkirina mûçê heyvane yê bêsemiyana yê zarokên êtîm sinûrê parêzgeha Duhokê mêteyên li Akrê û li Şêledizê û li Zaxo û li nav Duhokê de senterê Duhokê û dewrûberê Duhokêş Mêt heyn. Eve we elhemdulillah şukur berdewamîn ser vê xizmeta henê. Kurdistanê xirekê 1200 kes an zarok êtîm em kefalet dikin. Taban bi hîmeta xêrxwaza û dewlemenda ke baweriya xwe daye me û ev 1200 kese yê hemî Kurdistanê Amaje pê bidem, pitir ji 135 milyon û 677 hezar dînara heyvane têne dabînkirin ji layê xêrxwaza ve. Her wesa gel vê mûçe heyvane de me çavdana van êtîma zarokê bêsemiyan berdewam munasebata em harîkariya wan dikein vê carê dest Helkefta destpêka werzê xwendinê me cilûbergê medresê bû dabîn kirin gel qurtasiyê gel cantê.